Xapandin Lê bejnê Lê bejnê Rastî dostê Xirab hatin Dev û dêra Şekirê Şamê. Bilind feryad nizim ketin Lê bejnê Lê bejnê Bilind feryad nizim ketin Dev û dêra Şekirê Şamê. Emrem pir bû te nivî kir Dilê bejnê Dilê bejnê Emrem pir bû dirêj kir Dev û dêra şekirê Şamê. Ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî derbas be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir be pêşberên we ne. Em ê pêşê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Pervîn Husênî û deng û dilê te sax be, mala te ava, saet xweş. Muzîkçenê me Dîdem Uysal, Aylîn Çapûr, Ayşe Tunç El dest û dilê we sax be, mala we ava, gelek spas dikim. Bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de sekinin. Mijara me îro yê li ser civak, perwerde û modela mearîfê be. Em ê bi kûrahî, bi berfirehî li ser vê mijarê biaxivin. Bi destûriya we ez ê bizivirim mêvanê xwe. Di heft mêvanê min ê gelek qedirbilind hêja niha li gel min in û mufetîşê Wezareta Perwerdehiya Neteweyî Birêz Turan Demîradam. Mamoste tu ser çava ser sira hatî. Eyvallah, Xwedê ji we razî be. Çawan im baş mamoste? Elhamdülillah, hûn çawan in? Gelek spas dikim mamoste, bi hatina em gelek kêfxweş bûn. Eyvallah. Mala we ava be. Xêrdar bin, keremdar bin. Mamoste em bi kurtasî te nas bikin nekî mamoste? Belê, navê min Turan, paşnavê min Demîr Adam. Ez 50 salî me. Maşallah, mamoste ciwan î. Estağfurullah, ev baştir nave. Xelkê Vanê me, Vanê Zaplî me. Serçava. Ewa nêzîkî 10 salî ez vira Enqerê dijim. Belê, 10 sal tu fetişî dikî. Belê mamoste, em pêşî û jê ye. Na na wazîfa min nêzîkî 30 sal e. Belê. Belê 30 sal ev 12 salî ez melimtî kir, mamosteyî kir. Belê. Yê dinê jî mufetişî derbas bû, soraxwanî derbas bû. Belê. Na vê garê vê gavê em nezareta perwerdehî Ya netewî de mufetişî. Belê belê vê der netewî de ez bakanlık mufetişî wila duşxulim. Belê. Zewc me çar sal çar Zarokê te ne Xwedê ji te re bêle mamoste İki inşallah. kelecan jî heye hel Normal e normal e mamoste ew normal e. Û min da jî heye. Yayına me yayına me zindî ye wana Belê, belê. af af Rehet mamoste ji xwe ev mala me ye û jî mêvanê me ne ser çava ser sira. Ji we razî be. Ez temaşewana hemû Rêz û silav dikim. Gelek spas dikim mamoste mala we ava û mêvanê me dinê mamoste birêz Ensar Yiğit mamoste bi rastî me çend cara jî bername bi hev kiriye û em te nas dikin û bila hinek jî bînerê me ku te nas nekin ji bo wan xwe bi kurtasî bide nasîn. Navê min Ensar, paşnavê min Yiğit. Ez Agirê me, navça Xamûrê. Ez 35 sal e mamosteyî û dibistana rêveberî ber hev diçe. Belê, him mamosterî him rêvebertî mamoste bi hev re bi kar dînin. Zanîngehê vira gaziyê xilas kir. Belê. Bernama me înşallah xaş be rind be, baş derbas be. Merhebe, be ji we razî be. Gelek spas dikim ji bo hatina we jî ez spasdar im ji we herdikira. Mamoste li ser vê mijarê civak, perwerde û modela mearîfê Hevalên min veterek amade kirine. Bi destûriya we pêşî em vetera xwe temaşe bikin paşê dest bi mijara xwe bikin. Belê bînerên ezîz niha yê vetera me were li ser ekranê we piş veterê em ê dîza pêşberê we bin. Kerem bikin. Jiyana perwerdeyê ji gelek aliyan ve pêk tê. Di nav van aliyan de çend heb jê, civak, malbat, mamoste û xwendekar in. Ji bo mirovek bi rêk û pêk, bi awayekî dirûst û ehlaqî bigihê, divê ev alî hemî bi hev re di nav alîkariyê de bin. Her aliyekî mirovan ji aliyê hinekan ve tê temamkirin. Peywirên dikevin ser milê xwendekaran bi xwe, peywirên dikevin ser milê dê û bavan û peywirên dikevin ser milê mamosteyan û yên dikevin ser milê civakê. Îja ji bo civakek an jî dewleteke bi rêk û pêk, di serdemeke ku teknolojî bi lez pêş dikeve, em dikarin nirx û kevneşopiyên xwe çawa biparêzin? Îro civaka me bi kîjan pirsgirêkên civakî yên girîng re rû bi rû ne? Çima malbat hîn jî di avakirina paşeroja civakê de saziya herî giring e? Dê û bav ji bo parastina zarokên xwe ji adet û tevgerên xirab çi bikin? Çima dê û bav wek nimûne di avakirina kesayetiya zarokan de roleke giring dilîzin? Civaka îro bi kîjan pirsgirêkan re rû bi rû ne? Pêşniyarên çareseriyê çi ne? Em çawa dikarin ciwanan bi parastina çand û nasnameya xwe re ji bo cîhanê amade bikin? Dibistan dikare bi malbatan re çawa hevkariya xwe xurttir bike? Mamoste divê ji bo pêşxistina baweriya zarokan bi xwe çi bikin? Em çawa dikarin aliyê perwerdeyê yê mirovê baş mezin kirin ji dîplomeyê girîngtir bikin? Cîhana dîjîtal bi kîjan aliyan bandorê li zarokên me dike? Medyaya civakî dema ku bi hişyarî were bikaranîn çi derfetan dide? Ji bo kêmkirina girêdayîbûna teknolojiyê hûn çi şîretan didin malbatan? Di serdema zeka artîfîsiyal de ciwan divê kîjan serkeftinan bi dest bixin? Çima çanda cîranî û alîkariyê roj bi roj lawaztir dibe? Yekitî û hevgirtina civakê çawa dikare bihêztir bibe? Jiyana hevpara çandên cuda çawa dikare dewlemendiyek ji civakê re biafirîne? Malbat, dibistan, medya û rêxistinên civaka sivîl divê çawa bi hev re tevbigerin? Bersiva van pirsan û agahiyên hîn zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor tên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerin ez û hêja mijara me îro yê li ser civak, perwerde û modela mearîfê mearîfê be mîro li ser wî bisekinin û biaxivin. Ger hûn jî amade bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste Ensar ez pêşê dixwazim te dest pê kim belkî dibe ku kekê Turanekî kelecan ji bo kelecaniya wî jî here. Mamoste gava ku meriv qala civakê kir wekî ku hûn jî dizanin teknolojî gelek pêş ve çûye ev serdem serdema dijîtalê û ya teknolojî ye û meriv çawa him kevneşopiyê xwe him nirxê xwe biparêze di vî heyamê de di vî serdemê de mamoste. Mamoste Abdullah îro cîhanê sedemekî teknolojî her alî belav bûye, cih girtiye. Îro çandiya welata kêm bûye. Ya îro çanda serdest her alî girtiye. Em jî dibêjin teknolojî ku çiqa zêde be, çiqa belav be kevneşopiya me bila me nede bîrkirinê. Biranîn biranîn bira her daîm hebe. Malbatê ça bike? Malbat ku çanda xwe bîra ke, wî bi xwe koka xwe bîra ke. Em sen em însan mîrov ser koka xwe şîn dibin. Şîn dibin. Bira zarokê xwe ra zarokê wan bira wana guhdarî bike. Dewra boriyê de kewne şepî ça bûn me ça dikir. Bira zarê xwe biherine cejna bira şînî şayî da bibînin nav da bibînin bira bîr nekin. Xwe bîr kin wî eslê xwe bîr kin. Mamoste berê te tiştekî gelek baş ku berê ku em jî zarok bûn piçik bûn em bi dê bavê xwe re ku diçûne şîn bû serxweşî bû yan jî mêvantî bû û me rex xwe hildan em diçûne û mêvantiyê şîn be şayî be û her tiştê me piçûkê em hîn dibûn ji ber destê dê û bavê xwe lê belê niha dê bav ku gava diçin ji xwe mêvandarî kêm bûye û kes zêde naçin ser hev nayên ku gava diçin jî zarokê xwe mal dihêlin yan jî datine cihekî bi xwe tena serê xwe şin ev jî dibe tengasîk ji bo kevneşopî û were nifşên nû derbasî nifşên nû. Zarê xwe ya malbat dunyayekî biçûk e. Zarokê xwe gereke dunyay dunyay hîn be. Bira tiştê edetê nebaş dûr xe lê bira dekeve dunyayê, dekeve holê zarokan. Zarok çavê xwe ba, guhê xwe ba hîn dibe. Ya artık pêşniyarî zêde tesîra wî tune. Êdî şîret zêde bandora wî tune mamoste. Belê. Yani bira çi dibîne? Bira bibîne, bira Ewî hilda ji xwe re. Yanî ku ew topluma ku ew ciwat kevneşopiya xwe bîra ke bi xwe jî inda dibe, xilas dibe. Îro em dibêjin çanda xwe bira serdest serdest tesîra wî nebe. Bira neke bin bandora çanda serdest ya xwe jî biparêze. Belê. Û ya serdest jî meriv haya merifê jî hebe mamoste. Asîmîlasyon heye îro dünyayê de. Îro dünya divê Tek çand. Belê. Tek kinc. Belê. Tek rabûn rûniştin em dibêjin na. Rol model giş ew in. Em dibêjin na. Em çanda xwe kevneşopiya xwe bîr nakin, nedine bîr nakinê tu daîm. Belê mamoste. Yani Mamoste yani wekî ke we jî got gelek guherî dinya. Belê. Bê guherin jî nabe. Ger ku meriv dixwaze û pêş bikeve bê vî teknolojiyê jî bişopîne. Belê. Êja meriv yanî alîkî berde alîkî bigire ew çiqa baş dibe. Mesela meriv teknolojî bigire çanda xwe berde. Yan jî çandê bigire teknolojiyê berde, dercê berde. Ew hevseng girîng e, hevseng. Ne bê teknolojî ne bê çand. Ne bê çandê hevseng rind e lê îro teknolojî em dinihêrin îşê me aliyê aborê, aliyê çandê, aliyê her tiştî hesirî çêbûye. Yani ew em xwe bîr nekin Lê em teknolojiyê ba jî pêş de herin. Eva muhîm e, eva lazim e. Hede înşallah mamoste wî hevsengî em ê bikar bibîne cî. Em wisa bibêjin. Û kekê Tura. Belê kerek. Em dîsa dubare bêjin bi xêr hatin. Weşana we ya ewil e. Kelecaniya we hinekî çû? Çû çû. Aslında kelecanî xoşa min jî diçe. Belê rast e. Ew 30 sal e dixebitim. Ew 30 salê min hêla jî kelecaniya min xilas nebiye. Aslında kelecanî çi ye? Kelecanî jiyan e. Jiyan e kelecanî. Kelecanî yani hebe meri jî hedibe, hev dibe. Kelecanî hebe xîzmet jî dibe. Kelecanî hebe kar jî dibe, xebat jî dibe. Çaxê melik kelecanî xwe inda dike aslında her tiştî xwe inda dike. Ew 30 sal e dixebitim mesela dişxulim vê bakanlığê de. Me gelek konferansa jî daye, me gelek panelê jî daye, me gelek söyleşî jî kiriye. Her dem îllakî kelecanîya min heviye ev jî xoşa min diçe. Çunkî kelecanî meriv zindî digire. Rast. Xoşa min kelecanî diçe. Çaxê kelecanîya xwe meriv inda ke meriv bitirse. Ê de saet tawa xweş be. Hez kelecanî dikim. Wey mala we. Heyat jiyan se kelecanî heye. Wala we gelek nirxand mala we va hezar lira va. Na ûnê bêjin kek ensan ça hev nas kir. Ew nêzîkî 10 sal ez viram ama kekî min min teze nas kir. Yek hevalê me me nas da naskirinê. Min dîna xwe de merkî baş, xortkî baş, merkî camêr comert min vê re got ya vê memleketê di camêr heye, di mêr heye. Yek tî kanî yê dinê bêje kanî yekê. Çay go yê dinê jî min got tamam mêr mêrê nas dike. Mêr mêra nas dike. Erê wele mêr mêra nas dike. Mêr mêra nas dike Xwedê ji rêya ez gelek kêfxweş bûm me bername çêkir. Saeta we Dilê me heye çünkî em gelek hez ji hev dikin. Mala we we Xwedê hezkirina we daîm bike Musa Merivkî paqij e, merivkî jîrek e, meytewayî û bibînin meriv dibêje sankî kolejekî Taybet e. Taybet e yanî hakikaten her dem de diçim ya baxçeya xwe sinifê xwe polê xwe her derê xwe yanî bîna bavkî ça malbat ev dike îdare dike ensar müdürê min jî aynı binayê sa meyteva xwe sa îdare dike. Xwedê Xwedê mirovê minanê kekê ensar zêde bike. Mamoste ensar zêde bike. Çunke civakê re bi rastî niha mijara me jî civak e. Bi taybetî jî mamoste avakirina civakê dibistana de dest pê dike. Belê. Niha îmkan heba me mesela ensar xoca kopyalamış kira zêde bikira. Her derî her derî belav kira. İnşallah yê wisa be. Yê be mînak. Yê gelek kesan re jî be mînak inşallah em wisa bêjin. Xwedê me wisa zêdebûna wana bide, bereket wana bide inşallah. Rabbul Alemin cansaxiya wana bide. Yê te jî bide mamoste. Em lê werin ser pirsê xwe dîza. Kerem kerem kerem. Mamoste gorî we civak yanî pirsgirêka civaka herî girîng çi ye? Yanî kîjan pirsgirêkê re rû bi rû ye? Kîjan arêşê re rû bi rû ye em wisa bibêjin? Ya na pirsgirêkê me sadece aborî nine. Belê. Sadece teknolojî nine. Sadece çend nine. Tek aslında pirsgirêkê me ya en mezin. Ewînî ye. Navê Xwedayê din ê hûn dizanin çi ye? Vedût e. Vedût evîn demek. Yanî aslında maya me maya me de evîn heye. Evîn, meriv evîndar be. Meriv evîna xwe enda neke, hezkirinê xwe enda neke aslında pirsgirêk jî enda dibe. Belê mamoste. Yanî her tişt ser evînê maye yanî. Xwedê Teala jî Yanî me se evînê çêkire afirandiye. Mamoste evînê de hêvî jî heye. E tabii. Yani be hêvî jî heye. Ji xwe ji xwe yani ya ku min dît civaka me de mamoste hinekî kêmasiya hêviyê zêde bûye. Ji ber wê ez bawer im hinekî ev xemgînî hinekî metirsî zêde bûye nav civakê de. Zaten ven jî sa kerem kir. Kêmbûna dilowanî, kêmkirina sebrê, Qûtbûna axaftinê di nav malbatê de, tevliheviya nasnameyê de cîwanan, giredabûyena teknolojiyê û kêmbûna kesên nimûne pirsgirêkên me yên serekî ne yanî ev pirsgirêkên me yê mezin ewna ne. Cîvak tenê koma mîrovan ku li heman bajar dijîn nine yanî cîvak sadece se nîcelîkê se sayî nine. Belê. Se nufûs sayî nine yanî. Belê belê. Cîvak Se evînê maye. Se vîjdanê maye. Ser hêviyê maye. Se hêviyê mane. Civak ew e ku di êşan de hev du nas dikin. Se êşan de. Di şahiyan de hev dibîne. Mezinan rêz dike û biçûkan jî hezkirin mezin dike. Civak ew e. Di gotina gelê Kurda jî çi ye? Mal bi dilê germ ava dibe. Mal bi dilê germ ava dibe. Çi gotineke xweş e. Belê. Yanî mal ne bi dîwaran bi dilan awa dibe. Îro pêdiviya me bi dilê germ, malbatên xurt, cîwanên hîşyar û perwerdeya bi nirx heye. Ewna çima ez dinêrim dixwînim? Çunke ewna gerek kêmasî em nevêjin yanî. Ewna temam pirsgirêkê me temam ewna ne yanî. Belê mamosta ji bo mesela bi dilê germ ew germahiya xwe me çima winda kiriye? Yanî ev êdî têkilî wek berê nînin ew germahî nemaye hatin çûyîn kêm bûye. Û silavdayîn kêm bûye. Wekî tu baş jî zanî dibe tu wanê jî tu mezin bûyî mamoste. Ku te derketî sûkê çarşiyê û dest te berjê nedibû. Te kê dî silav day. Te kê dî silav day. Li ven dera jî wisa bû, bajarên mezin jî wisa bû. Lê belê mixabin ev salên dawî em bêjin salê û gelek kes jî û gundê xwe û em bêjin navçeyê xwe koç kirin hatine bajarê mezin. Êdî ev çanda silavdayînê jî nema. Belê. Yanî te sebeba vî çi ye? Ya te pirsgê isa kir heta yanî şeveqê na heta deh salê em xiber di xilas Dibê meriv mamoste bi rastî jî yanî meriv ku ku silavdayîn dest pê bike û yê din jî bi xwe tê. Ewa dibe destpêk. Cana yekî gotiye bilgisayarê kompîturê gotiye ne var ne yok. Ev bilgisayar çi he çi tine hemû oy te derve. Nay pirskirina te jî sa pirsa te jî sana yanî te pirsekî isa kir Ewa min gote ya sadece teknolojî nine, sadece aborî jî nine. Ewa serdemê gelekin yani gelemperî ye. Me maneviyata xwe inda kir. Me insaniyeta xwe inda kir. Na zemanê fehmî çêkiriye tu zanî yani. Heşê çêkirî. Heşê çêkirine yani yapay zeka. Ya îde kompîtur destî dewsa meriva digirin. Robota dewsa meriva digirin. Û berê derd xwe lê xwe dane digotine hevalekî xwe malbatê xwe edî dibêjine wî heşê çêkirî mamoste. Belê. Çi pirsgirkê wan hebe Aslında koka me jî hêdî hêdî ev dibe yanî hêsayî dibe. Em koka xwe saxlam bigirin dalê me mêfê me her tişt wî baş be yanî wî saxlam be. Asil pirsgirêkê me ev e yanî. Me hindirê xwe da inda kiriye. Ew indakirin na hindirê me da dest pê kiriye. Paşê belav dibe, paşê malbat ra belav dibe, dibistana ra belav dibe, na civakî de belav dibe. Hindirê me de insaniyeta me mixabin hinekî kêm bûye wisa bêjim. Kêm bûne. Mamoste ez bawer nakim, ez tiştekî wiha bêjim, dilê însan de her tim başî cî girtiye lê belê bes meriv bizanbe wî li wir derxe. Dibe hinekî qewlê te dibê hinekî pirtûk toz digirin. Gere tu pifeyî tozê kî paşê pirtûkê li ev tişta hinekî bûye hinekî dibê meriv wî cewherê nav dilê wî de derxe. Aslında dêjin ya fabrika ayarları. Belê belê. Fabrika ayarı me jî hene. Çaxê Xwedê Teala me afirandiye aslında qal û belayê de yanî her tiştî terbiyeyê me daye me. Îman ew e zaten. Înanç ew e yanî. Hekî meriv Koka xwe bîre neke, hekî mer înanca xwe, baweriya xwe, gumana xwe inda neke, aslında ev pirsgirêk jî denekete serdem yani. Saeta we xweş mamoste em hê li ser vî gelek biaxivin. Belê. Tu nekê rawest em kekê ensar bipirsin. Mamoste pêşê ji bo civakê em bi kesayeta mamoste ser kesayeta sekinî ser derûniya wan ser dilpaqişiya wan hinekî got mixabin em hinekî çanda xwe jî dûr ketin û civak bi kesa bi malbata ava dibe. Ji em ha bêjin Girîngiya malbatê ser civakê çi ye mamoste? Malbat me pêşî de got dinekî piçûk e. Belê. Lê malbat dewletekî sîstemekî piçûk e. Ku malbat tune be civat, dewlet ava nabe. Belê. Ku tu tu ser malbatê nesekinî Yani bav û dê, dewlet, sîstem, dev, devdor. Ew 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 dünya ew sîstemê wê bikeve. Bikeve. İja em ê em ê ça bikin vî aliyê de rol îş destê dê bava de ye. Ya dê bav ewî malbata xwe rim biparêze, rim binhêre. Tewlîkiyê ku dev dorê çi were wana bizan be. Bizan be ku ewî ku xilas neke sîstem naçe pêş de. Ya însanetî însanetî xirab e. Belê mamoste baş fehm kir ana dibê û gotinekî baş gelek li vir mamoste got got ji bo mezinkirina zarokekî gundek hewce ye. Belê. Yanî ku wisa û em bêjin bi çanda wî bi fem firasetekî baş ji bo mezinkirina zarokekî gundek hewce ye. Belê. Niha û berê nav gund de der dor her kes miqateyê zaroka dibû û dê bû, bav bû, bapîr bû, dapîr bû, ap bû, xal bû, cînar bû, xizman bû gelek bû. Îja em hatine bajarê mezin niha û hejmara gelek kes bajarê mezin hatine bajarê mezin. Ez bawerim sedî not didin not sê hejmara nüfusa me hatiye bajarê mezin. Êdî gundî yanî ew gundewar bûn xilas bûn. Û bajarê piçûk jî gelekî wî qediyan. Hemû hatine bajarê mezin. Navçeyê ji xwe gelek vala bûn. Îja em hatin ketine nav malekî. Maleke piçûk. Cîrantî jî nema tişte nema. Îja dê bav ji xwe derva ku mere dibine mixabin zarokê me gelek û tevgerên nebaş dikin. Ji bo ku meriv van tevgerên nebaş biparêze hewce meriv çi bike? Dê bav ew şîret, ew pêşniyar weke rol modelê tesîr nake. Birayê wî, xwişka wî, apê wî gelek temaşe bike. Yani ku ewî ku îro malbat çi dibêje divê 20 sal pêşiyê mala me qe nedigote me zîla me lê dixistin dihatin. Bel derî vekirî bû. Derî vekirî bû. Ne hewce bû zîlê bû ji te lê xista. Derî me hatiye girtinê em zarê xwe nikarin bişîne cem cînara naxine nikarin têxine devra lê evî gerekê em evî xilas kin. Eva sîstem eva Vî pergalê, vî pergalê dibê em bigarin. Pergalê ew sîstemê xilas be. Îro deh sal pêşî Kayserî, Kayserî de 3000 cejnê de diçin şekir tov dikin enda dibin. Wî şûnda toplumê de tu kes zarê xwe neşandine cejnê de. Mamoste ew ewlehî yani ew güvenlik dibêjin. Belê ew ew metirsî mixabin û civakê hev dûr xist. Belê. Yani civak dûrê hev ket. Kes yani baweriya wî zarokê wî ne ku bişîne dikanê û nanekî bikire. Yani dikan jî ber derê wî ye. Ber derê wî ye. Yani çiqa tiştê nebaş hebe, çiqa tiştê nerînî hebe, meriv ewî xwe lê rake, zarê xwe dexe devra, bira here here her ciyê. Lê bala bala wî bir ser wî be, bawerî wî jî bira lê hebe. Ku isa nebe, toplumê xilas be, ava nabe. Toplumekî belê bi kesayetî cî be belê. Yani yani gelek rewş dijwar e. Belê. Çareserî heye mamoste hêvî zêde ye. Em wisa bêjin zêde em we newestînin bira stranekî xweş bibêjin paşê em ê dewam bikin kerem kin. Gelek spas. Bi rastî orkestra me îro gelek mamoste zîr e, jêhatî ye wek orkestreke senfonî gelek spas dikim. We me vira hilda bir. Em wisa bêjin mala we we saeta we xweş be. Mamoste navbera we muzîkê çawa ye? Pak e. Pak e. Belê. Xwedê silametî Bê müzik nabe. Nabe. Bi rastî jî tabii jiyan e müzik. Belê em guhdarî dikin. Belê. Gelek xweşî lê da orkestra me jî gelek destê wan sax be. Mala wan ava gelek baş be. Destê wan sax. Belê mamoste em nek ser kesayetiyê disekirin kesayetiyan zaroka avakirina kesayetiyan zarokan de mamoste giringiya dê bava çi xwes e. Bes meriv dikare vî barê bavêje ser dê û bava avakirina kesayetê de. Nexêr. Niha mijarê me kekî hev girîft e yanî. Belê. Girêdayî hev in hemû. Hemû girêdayî girîft in yanî malbatî, çandî, perwerdehî. Bona em çi şîrove bikin hemû ra jî gelemperî ye. Belê. Giştî ye. Giştî ye. Mesela me mijara te ewil te pirs kir ev cîvak çima sa em ew xwe inda dikin maneviyata insaniyeta xwe. Quranê de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem re Xwedê Teala dêje kî peygamber bona we mînakî rind e. Belê. Yani modelkî rind e, rol modelkî rind e. Paşê disa dêje kî Ti sahabiyê xwe re yanî hevalê xwe re derdorê xwe re dêje qawlê lehîn yanî nerm usulkî nerm metodkî nerm ewna bigire. Hek te sanekî derdor de hemû wê birevin biçin. Em jî gerekî isa bin yani toplum olarak em cîvak olarak qawlê lehîn me kêm bîye yani. Bi tevgereke nerm, bi axaftineke nerm û dilgermî em wisa bibêjim ama. Belê belê. Niha qusir nenin yek hevalkî me digot mij ketiye nav kurmancî. Belê. Min got ev çi demek e dêje tu çaxê mesela ev peyvê kurmancî tu nizanî tu tirkî sona tirkî re dêjî Mişke. Gelmişke, gitmişke. Gitmişke, yapmışke, etmişke. Niha hûnê ê îro kurmanc na kurmanca me mişk peyda kin. Na na mamoste şikir zelal e pa. Îte hûnê çend mişka bigirin ez Mamoste evê nizanim. mişk mişk TRT Kurdiyê da tine. Hîna hatiye TRT Kurdiyê. TRT Kurdî tine ama ya me. Na ya te çite de Em ortamekî rûniştibû yekî mezinê me sözde tabii kurmancî xeber de. Peyvekî îsa sarf kir got velhasil îş zor e. Îş zor e. Velhasil îş zor e. Yekî hevalkî me hebû kurdî nedizanî tirkî bû. Got amca tirkî got tabii. Got amca ben sen dediğini anladım. Got nasıl yavrum ben Kürtçe konuştum. Got amca sen dedin ki velhasil iş zor e. E velhasil velhasil iş iş zor e zor e yani. Niha ew ku derê ya kurmancî ye. Ya me jî san biborin. Estağfurullah mamoste. Biborin hak helal kin. Estağfurullah mamoste. Êdî destê me ver em ê inşallah. Mamoste qet qet tu wî tiştê de û xwe re nexe pirsgirêk gelek baş e gelek zelal e. Tabii ew jî kêmasiye me. Hê dereng nîne mamoste. Ew were bêjin. Hê dereng nîne wer dikare û ser bixebite ji xwe û heşmendiya wî feraseta wî bingeha we de heye bes merivinekî li ser xebatekê weka mehekî du mehe bi rastî ji meriv ser dikeve. Aslında bername nexne tengasî. Belê. Lê belê hinek jî dibê xîret lazim e, ked lazim e ji bo meriv baştir bibe. İllaki. Belê. Xîret lazim e Xwedê hevalê me razî be Sêrtî Sêrtî Yavuz abî Ondan sonra Zeynel Hoca evna me dest pê kirin pê kurmancî me cem wana jî hîn bûn. Mala wan ava. Xwedê ji wana razî be inşallah ez virada wana ra silav rêz dikim. Ev pirsîna te jî alî rol modelê. Belê. Vira aslında görselekî me jî hebû. Bira hevalê me jî ku destê wan de be bira bîne li ser ekranê. Belê. Dêjin kî gör ew vira da jî dêjin. Ya dêjin aslında û zarokê xwe terbiye nek pêşî xwe terbiye kin. Belê. Hekî hûn bi xwe terbiye bikin, hûn ê zarokê xwe jî terbiye kin. Çunkî zarok perwerdeya xwe guhê hildide. Belê. Çavê hildide. Tu çiqa tişta jî bêje, tu çiqa tiştê te gotinê girîng be jî, bona wê ev muhîm nine yanî. Bona wê ev çi te kirine, te kiriye. Eylema te çi ye yanî. Muhîm ev. Yani tu bê zêde gotina nanhêrin, tevgerê te dinhêrin. Mêz dikin. Dîmenê me jî mamosta dîmena te goşê hevalê me Yehowa bîne li ser ekranê me jî. Belê. Yehova were mamoste. Em dikarin ser biaxivin mamoste. Ser tevgerê dê û bava ji bo be mînak, be rol model yanî ji bo divê dê bav çi bike mamoste. Tabii. Dê bav gerek malda mesela dêje kurê min qîza min mesela direwa nekin. Ê paşî telefonê tê bêje dêje kurê xwe bêje bayê malda nine. Ewa nebû yanî. Çünkü ewa bona wî mînaka rind nebû yanî. Ewa xeletiye yanî. Dibe ber çavê dê bava û tiştekî piçûk e. Belê. Lê belê ji bo kesayeta zarokê tiştekî gelek girîng e. Girîng e. Yanî dibêje ber çavê wan haşa ji cemaetê haşa temaşevan e. Yanî derewa piçûk mezin tu ferq navbera wan de tine. Derew derew e. Derew derew e. Derewa piçûk mezin tine. Derewa masûm jî tine. Belê. Dibêjin ya beyaz yalan. Belê. Ew tiştekî wisa tine. Tiştekî wisa heye tine ew ê Belê nizanim. mamoste wa dîmen hatin li ser ekranê ew ê ku we ama weşandibû mamoste. Ez ew ê dêjim. Belê. Ya çendemîn e mamoste em dêna ah tamî ew jî were. Belê. Ah belê kerem kir mamoste hatin li ser ekranê me. Niha ew görsel me jî dêjin. Çi dêjin? Hûn xwe zarokê xwe na. Hûn bi xwe terbiye bikin. Hûn bi xwe xwe rast bikin. Belê. Ekî hûn bi xwe rast bin, zarê we jî rast bin zaten. Yani pê gotinê na, pê çêkirinê. Belê. Gerek lazim e me. Li wir jî mamoste dîmen de îştê xuyanê ew du hev camêr hene rêva çin zarokek pêş wan e ew jî gorî wan rêva dimeşe. Şopa wan de Belê belê. devam dike ev jî yanî. Şopa wan a diçe ev jî. Ê mamoste em dikarin bêjin yanî civak xirab ye zarok yanî baş in. Yani Belê. te behsa ev qat tengasiya kir, civakê de tengasî heye. Gelek. Ne zaroka de. Gelek. Yani nikarin nifşê nû em çawa bêjin amade bikin ji bo Mesela em jiyanê. dêjin zêde pê telefonê tabletê neşixulin, kar nekin ama destê dê bava telefon TikTokê xilas nabe. Belê. Mesela em dêjin here oda dinê pirtûka xwe bixwînin, em bi xwe jî ber televîzyonê em çayê xwe dixwin. Tê gerekî her pirtûka xwe bi xwe hildê odê xwe de tê bixwînê. Bin. Paşê Ew jî çav bide te gorî. Tê bi rol model kî wana. Yani gotin na, kirin lazim e me re. Ê mamoste ev yani tiştê ku dê bav yê berê yê niha neke malbatê berê û niha berewardê hev bikin. Ê yani dê bavê me çawa me re tev digerîn, em niha zarokê xwe de çi dikin, ev cudahî çima derket? İşte cudahî me pirsgirêka ya ewil de gote ya me însaniyeta xwe, manewiyeta xwe, me çanda xwe inda kir. Teknolojî zemanê şertê zemanê me hilda birço. Ev şehirleşme dêjin, ev küreselleşme, bajarû. Ev dünya bûye gundekî biçûk. Belê. Mesela Berê de tiştekî nebaş çêbû vê derî dima. Ama niha Herhalî belav dibe. Belav de cîkî mesela Kanadayê, cîkî Afrîkayê tiştekî nerind çêbe bütün dünya se sosyal medyayê de her kes hîm dibe, her kes dibîne. Ew tiştekî nebaş e yanî. Ya belav dibe her tişt. Tişta belav be hinde xirab dibe. E tabî tişta belav dibe. Zû belav dibe. Tiştê nebaş. Kimyawî de heye, rehê wî de heye. Belê. Yani pirsgirêka me ev e aslında. Pirsgirêka me mezin ev e. Ev belav dikin. Yani Pêşniyar çi ye mamoste? Pêşniyarî çi ye? Ana gelek pirsgirêk hene. Pêşniyar çi ye? Pêşniyar e, her kes xwe re qisadan hîsse helde yani. Belê. Yani her devlet olarak, millet olarak e, her kes, aile, malbat, dev, bav. Kes. Em bixa, pêşî em bixa. Em ê pêşê xwe bi xwe dirust bikin. Yekî bîlge gotiye ya, gotiye rabû min got ez ê dinya degişkim. Min dinya xwe de dinya degiş nebû min got ez welatê xwe degişkim. Min dinya xwe de welat jî degiş nabe ez min got ez navçeya xwe degişkim. Min evî jî nekarî. Min got ez bi xwe degişkim min dinya xwe de zemanê wî derbas bû. Îde min bi xwe bila nekarî ez xwe biguherînim. Biguherînim. Guherandin lazim e her tiştî re me yanî. Samîmiyet lazim e. Mamoste dibêje guherandin belê dibê tiştê ku neguhere bes guherandin bi xwe ye. Her tişt diguhere. Belê. Ji ku ev guherandinekî çawa ana tu bêje ez ê xwe biguherînim çanda xwe dayne alîkî. Kevneşopiya xwe dayne alîkî û edetê xwe dayne alîkî û bêjî biguher. Ji xwe civat wisa guherî. Ji guherandinekî bila çawa be. Yanî em tiştê çanda xwe tiştê baş hildin yan hilnedin. Kevna şopê xwe edetê xwe baş hildin yan hilnedin. Ez bawer im û miletê me di vî de şaşiye, vî de nakokî çêbiye mamoste di nav civakê de. Û tiştê berê dev jê berdin her tişt tiştê nû. Ew jî tiştekî baş nîne. Belê. Na bi xwe hûn dizanin pergel ke. Belê. Nigê pergel kî divê erdê be. Erdê be, sabît e. Yê alî dinê jî. Değişken yani Belê ew diguhere. Fire dibe. Belê. Diguhere. Belê. Em bîna pergelê, pergelê nay Dibê lingekî me her tim erdê be. Sabît çi be? Gerek erdê be. Erd çi ye? Koka me ye, çanda me ye, înanca me ye. Her tiştê me. Belê, bawerî ye, çand e, ziman e. Ziman e. Yê dinê teknolojî ye. Ewna diguherin. Fêmî çêkiriye. Çêkiriye. Yê dinê çi ye? Zanistî ye. Ewna jî diguherin. Her tişt e. Tu ça diguherî? Yanî tu tiştekî tu mesela qedexe nabe. Pê qedexe jî nabe. Her tişt qedexe bikî ew jî nabe. Pê qedexebûn jî pêv naçe. Sînorbûn mamosta tiştekî ne baş e. Zaten tiştê sînorê yani vê dünyayê de Sînor nema. Sînorê vê dünya de mümkün ne yani. Belê. Gelek ev e yani em se koka xwe aslında meriv xwe nasî be. Xwe nasî be. Kê xwe nasî be wana re helal be. Ez wana re silam silav Mamosta gotineke kurmancî gelek baş e. Dibê xwebûn hebûna mirov e. Belê. Yanî ger meriv bi xwe be meriv û çaxê heye. Belê. Ger tu bi xwe nebî û ew bi xwebûn de tê de çand heye, ziman heye, huner her tişt heye. Lê belê girêdayî te ye yanî ji koka te tê. Tu wan dûr kevî bi xwedê te çê jî nabî hebûna te jî nabe. Kekî pirtûka herî mezin bedena xwe meriv bi xwe ye. Belê. Te her tiştê xwe te bi xwe bixwîne. Pêşî te bi xwe bixwîne. Bi xwe nas bike. Meriv bikare bi xwe bixwîne, bi xwe bizane, xwe nasî be, zaten her tiştî fehm dike yanî. Rabbil Alem zaten her tiştî me deneya me her tişt kodlamış ki şifrelemiş kiriye zaten. Her tişt heye vê derê aslında. Me hinek riya xwe şaş kiriye. Em war bêjin. Yani hafıza me toz girtiye em wisa bêjin. Me bîre kiriye, me xwenda kiriye. Ew ne her tişt ditkî ber hev pirsgirek pirsgirekî mezin ev dibe. Ama ji bo ku civak bike tevgerê dibe yek jî alîkarî bide. Yani yek dest bavêjê. Yani mixabin ez bawer im kêmasî ew e. Kes dest navêje tu kesî. Ji bo fiîlê baş were kirin. Hinekî her kesî gotiye yaw ew ji halê xwe ez halê xwe. Bila kes û qariş min nebe ji qariş kesî nebe têkilî Halkî kesî nebe. înanca me çi ye? Emrî bîl marûf nehîn anil münker heye yanî. Yanî tiştê baş emr bike. Belê. Tiştê nebaş kî? Dûr xe. Dûr xe. Be zeman çi dêje? Dêje yekê bêje yaw Bersinga te jî dupuşk heye. Belê. Ez ê pê re dua bikim. Çünkü ekê ez nezanibim ew ê zirarê bide min. Ama niha tu yekê re dêjê yaw niza çikî te heye, niza tu çi çê dikî yaw me dibe dijmin. Belê. Ew nabe yanê. Em dêjin hoşgirî. Belê. Ev tune ne nav cînara, nav malbatê de, nav miletî cîvakî de ev tune bûye yanê. Em hev re Halbuki navê mesela peygambera jî nezîr e. Nezîr çi ye? Uyarıcı ye. Belê. Uyarmış yani. Em hev hişyarî bidê. Hişyarî bikin. Yani. Hişyarî. Hişyariya me xilas biye. Halbuki Kur'anê de Xwedê dêje hev hişyar bikin. Çünkü îro te şîretê baş li hev şîretê baş bikin. Aha vê derê mesela Lokman aleyhisselam kurê xwe re çi dike? Şîreta dike jî. Belê û dîmena me jî hevalê me ku bîne li ser ekranên me. Belê. Yê gelek baş be. Şîreta dikin. Şîret lazim e. Bê şîret nabe. Niha zar û mesela zarê cînarê ez derve bibînim tiştekî xelet bikim ez gerek şîret bikim. Ama ew otokontrola me nemaye. Mamosta aha ez ser wî disey ez dixwazim ser wî ser berê ev tişta hebû. Berê hebû. Yani ger te ku yani em hemû em qadan mezin bûn. Em taxê de mezin bûn. Ger ku yekî tiştekî xelet bikira cîranê wî bêminet dihat û hişyarî dikir. Hişyarî dida wan û şîreta lê dikir. Mixabin ew nav civakê de rabû. Dîmana me jî hate li ser ekranê mamosta û şîretê Hezretî Loqman kerem kir. Belê, şîretê Hezretî Loqman ji bo kurê xwe re çi dêje? Bak, heta sûreya Loqmanê dêje derbas dibe. Lawê min, lawê min ê delal, tu tiştê vekî hevpar ji Xwedê re neke. Bi rastî şîrkirin zilmekî mezin e. Paşê şîreta xwe dike, xwe ne vinda bike. Hemû kirinên xwe te tên ditîn. Bi disiplîn hêz nayê. Aliyê rast biparêze. Ji ber zehmetê nereve. Kîbir mîroyî biçûk dike, ne dengê xwe lê kesayetiya xwe bilind bike. Ew ne hemû şîretê me re lazim e, girîng e. Mesela niha mielimê niha meytewa nikare zarokê re tiştekî bike. Mielim guhê zarokê bigire yan jî tiştê alîkî mesela şîretî tişkî bêje dosyayê tê ber me. Soruşturma ve dikin. Ez müfettiş olarak ez ewna. Hildim îfadê. Te çima wisa kiriye? Ya malum e tiştê negote, nebêje. Şîretê neke. Tab kî mesela şîdet kes qebûl nake. Ama yanî doza şîretê jî, metoda şîretê jî heye. Malum jî gerek yanî se maluma ev jî rabiye. Yanî ev yetkiya wê jî rabiye. Çay se maluma re yetkî rabe, se müdura yetkî rabe, se malbata dê ba ev yetkî rabe. Tabî civak ciwan çi dibe? Civak çi dibe? Bêserî dibe. Bê şîret nabe. Zaten Quranê jî Peygamber sallallahu jî dêje dêje dîn nasihat e dêje. Bak hewra nasihat jî bikin. Bê nasihat jî nabe. Me ewna hemû enda kir. Zarê cinarekî tişkek bêje, cinarê bêje te ra çi? Û dibêjin jî mamoste. Dibêjin jî. Dê bay mesela dê bay teleban xandevana re malima re dêje te ra çi? Çi te eleqedar dike? Halbuki herkes tişta ev nek nabe. Belê mamoste hinek jî werin li ser pirsgirêkên ciwanan. Keke Ensar, mamoste Ensar ji bo ciwanan yanî pirsgirêkên wan herî mezin çi ye û ew bêhêviya ciwanan meriv çawa ji wan re alîkarî bike mamoste? Mamoste malbat pola yekemîn e. Zanîngeha yekemîn e bo dê bav boy zaroka boy ciwanan. Her ya herî fêra fêm malbatê re dest pê dike. Îro dê bav dê bav gereke tunel serdep zanî de tunel di çiyekî de gereke dê bav ku mal de ap hebe pîrik hebe kalik hebe ew daha rind dibe. Yani alîkî de dê alîkî de bav çiya çiyayê de yek alîkî were yek alîkî were ortê de dibin tunel. Yani alîkarî pişt Piştgirî. Piştgirî eva malbatê re gelek girîng e, gelek baş e. Ailê de Hazretî Şeyh Abdülkadir Geylanî divê kî ku yek malbatedekî de însanekî de ku sebir tine wî de xêr tine. Divê kul Dert çareser dibe weke weke çivîkê heçhece heçhecike heçhecik bi hev dinihêre mizginiya biharê ye mizginiya derdê kula şunda tê lê her tiştê xwe jî ewir da çê dike razantiya xwe xarina xwe wexarina xwe her tiştê wî ezmana da çê dibe divê wî bîna kilde yani sebir Sebr destê me de ye, sebr bike. Îja me re malbat jî bo zarokê xwe re bêje ya û olê de emrekî yekemîn bixwîne. Çi bixwîne? Her tiştê bixwîne lê pêşiyê jî xand bifikire, tefekür bike ve amel bike. Îja ku emra emrê dînê yekemîn ku bixwîne be Dawiyê de jî wî bije te xand yan nexand. Malbat vî aliyê de gerek bibe mînak. Malbat vî aliyê de bibe mamoste. Xîncî wî jî gerek malê de bo genca derewî tine be. Ewlehî hebe ku ewlehî tine be wî malbatê de bingeh dûr dikeve ve belav dibe. Herkes diçe alîkî. Xîncî wî jî îro şexsiyetê mezin yê baş gereke meriv bibîne. Îro Filistînê de ku tu Rachel Corrie nas dikî? Belê ew ku Ewî zordariya zulma Filistînê qebûl nekir. Got ez malê Filistînê ya ez na ez ê ber tanga we bisekinim. Got kî ku zulm bavê min be, ciya min be, dewleta min be, sîstema min be ez ji we nînim. Kî dibe bila bibe. Bila bibe. Belê ez Zarê xwe bila qisa hîm kin. Belê. Ser hemberê zordariyê bibînin. Aliyê qenciyê bibînin, qenciyê bilind kin. Baş bibin. Hesûdê nekin. Bira malbat vî alî de şîretê wan gelek gelek baş e. Îca meriv gereke dev dora boy gence jî dev dora xwe jî binihêre. Xortê dinê ça dikin. Yani mînakê me. Gerek mînakê baş bin. Me be xwe sa dît. Me lê dinihêre ez boy xwe divêjim. Yani me Dê bavê me jî wî mînak dana me digot filan kes baş e gorî bin. Mamoste ez gotina te bi şekir dibirim îro merasîma bîranîna Hezretî Nû e. Nûçegîhanê me Ahmed Yoquşî niha Cizîrê ye. Bi destûriya we em ê girêdanek bikin, girêdanekê zindî. Kekê Ahmed Yoquş ku amade be. Belê amade ye em agahiya kekê Ahmed Yoquş bigirin. Evdila ji te û mêvanê te re silav ji Cîzra Botan bi rastî ku em karin bêjin piştî pêveja Tirkiye bê teror ku êdî çand û dîrek û Manewiyeta vê herêma dewlemend her ku derdikeve holê. Ev yek manewiyeta mezin jî ku keştiya Hezretî Nuh bû ku em dizanin ku teqrîben 4000 sal berê dema ku tofan çêbû keştiya Hezretî Nuh yanî qewmê Hezretî Nuh ku hatin ser çiyayê Cudiyê ku ev çiyayê Cudî li herêmê çiyayê herî bilind e ji ber vê keştî ku hatibû wê derê û jiyanekî nû dest pê kiribû. Ji ber vê ku ev dîrok bi rastî ji bo hemû însaniyetê gelek mihîm e, ji bo hemû olên dînî jî bi rastî pir bi qîmet e. Helbet ji ber ku bûyerên hedîseyên nexweş ê terorê ku ev 40 50 sal in ku ev rêwîtiya pîroz, ev manewiyeta mezin pêk nedihate, lê belê piştî ku aramî û ewlehî çêbû, car din miletên herêmê car din dikevin pey şopa rêwîtiya qedîm û her wiha jî Hezretê Nûh û qewmê wî bi bîr tînin. Îro jî li Cîzra Botan dîsa merasîmekî taybet ji bo Hezretê Nûh heye. Niha ez jî bi kameramanê xwe Mehmet Emek re em li mizgefta Hezretê Nûh in. Li nava mizgeftê de pêşî bernameya wê bi Qur'ana pîroz were xwendin. Paşê wê bi zimanê cûr bi cûr yanê bi kurdî, bi tirkî, bi erebî jî wê qasîde werin xwendin. Piştî qadîseyan de jî wê mewlûda şerîf a kurdî were xwendin. Her wiha wê qebrê Hezretî Nûh jî were ziyaretkirin ku di dinya qebûl dike ku qebrê Hezretî Nûh ku li Cizîra Bota ye lê qebrê wî jî were ziyaretkirin wê dua ji bo biratî û yekîtiya miletê me were kirin. Her wiha jî piştî wê jî dîsa bi konserên îlahî her wiha wê dewam bike. Bi rastî bernameya herî girîng jî wê sibê were lidarxistin li ser çiyayê Cudiyê yanê ev çiyayê 2000 metro zêdetir e li wê derê bernameyekî taybet were lidarxistin. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş her wiha dîsa Serokê Diyanetê Safî Arpaguş wê beşdarê vê merasîmê ve ku li ciyê ku keştiya Hezretî Nuh li wê derê sekiniye li wê derê mizgeftê were çêkirin. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş wê Tuxleye sembolîk deyne wê derê yan êdî li ser çiyayê Cudê wê mizgeftekî bêhempa mizgeftekî mizgefta Hezretî Nuh li wê derê were sazkirin. Êdî em dikarin bêjin li hemû dinyayê cîhanê jî wê miletê me derkevin çiyayê Cudiyê ê her wiha îbadetê xwe li wê derê bikin. Lewra ku em zanin ku bi salan bi hezar salan e ku miletên herêmê derdikevin ser çiyayê Cudiyê li wê derê Bi şev dimînin, konê xwe datînin, li wê derê îbadetê xwe dikin. Bi rastî ev sembolekî gelek girîng e. Her wiha hatina serok Serokê Meclisê Numan Kurtuluş bi tenê ne ji bo Hezretî Nuh e, her wiha ji bo pêvejoya Tirkiye bê teror jî em karin bêjin ev pêvejo derketiye qonaxekî nû hatiye dawiyê yan êdî Serokê Meclisê wê gelek mesajên gelek girîng jî bide di derbarê vê pêvejoya Tirkiye bê teror de. Em dizanin êdî ji bo aştî û ewlehiya Tirkiyê jî Ev bername gelek muhîm in û em zanin ku êdî manewiyeta zêdetir dikeve holê. Êdî em karin bêjin Şirnaq wê ne bi terorê, bi nefta xwe Şirnaq û her wiha bi turîzma bawerî wê derkeve pêş. Em karin bêjin niha li Cizîra Botan û li Şirnaqê manewiyetekî atmosferekî xweş heye. Abdullah Kaya. Ji bo agahî te gelek spas dikim birêz Ahmet, mala te ava spasdar im. Em dîsa spasiyê xwe û nûçegehên xwe Ahmed re bişînin ji ber agahiyên wîn baş. Em bi stranekî mamoste dewam bikin. Kerem we, kerem kin. Xwezî nasê ma sor bûma. te bûma Sing melhemê canê Xwezila pişta te bûma Sing melhemê canê. Ez vî gundê min nakim lê lê kinê lê lê Kofiya zêra çê nakim sing melhemê canê Ez vî gundê min nakim lê lê kinê lê lê Kofiya zêra çê nakim sing melhemê canê Kofiya zêra çê nakim sing melhemê canê. Saet xweş malê ava deng li dinê be. Belê mamoste Ensar em Di ciwana de mabûn, pirsgirêkên ciwanan, pêşniyarên wan de mabûn. Kerem kin mamoste cihê mayî dewam bikin. Îro îro tabî zarok kalok ciwakê de gelek girîng e lê xort ciwan her tişt e. Ciwan paşeroja me ye. Îro însanetî însanetî ku berdewam berdewam hewce ye xort xwe her alî de gereke biparêze tiştê nebaşî dûr keve bira hevalê xwe rast bibîne hevalê rast gotinek heye divê hûn ser dînê hevalê xwe ne yani ew dînê de çi heye ehlaq heye însanetî heye mîrovatî heye mêrantî heye camêrî heye Kê ane gorî wî hevalê xwe bibînin, hevalê xwe re berdewam bikin. Tiştê nebaşî dûr kevin. Alîkariyê bidin her kesî yê ku ketibe bira ew nebe, bira boy cîwakê bide holê. Bira tiştê baş hîn be, tiştê baş hîn ke. Îro em dinihêrin Hezretî Îbrahîm 12 13 salî bûye ew bo birê xwe diçine pazarê tiştekî ewna em çi dibêjin lepirsîner bû Hezretî İbrahîm ya divê ev kevir ev na nabin rab ev na tu şixulê ne û kêrê tu tiştekî nayê kêrê tu tiştekî nayê zaten insan dibêje bazarê bira wî divê kî werin werin kevira werin îlaha bi xwe jî divê Bang dike divê ne alî tiştê baş e ne baş e. Birayê piçûk tê, birayê wî tê 20 hev pût dirfoşe bi xwe qey yekî nerfoşe. Yani wî sîstemê ew dike. Divê ki ez eva sîstemê ez rexne dike. Rexne dike divê eva rexna nerinde. Yani eva jî dikare evî bibîne. Îro Hezretî Ömer edelata wî çiqa bilind bû. Edelat yani Edelata xwe tê nasîn mamoste. Hazreti Peygamber jî bi emîn bû. Peygamber nebû jî digotin malê xwe êşa el emîn bûn. Yani boy boy xurta da dê bav gereke wana ew bike. Wana bizan be rewşa wan. Car cara wana xwe têxe şûna wan da. Wana car cara bira bi aqilmendê wana, bira cem wan bin, bira piştariyê bidin, bira fersa derfetê wan zêde bikin. Em dikarin evî bêjin divê axirê de, axir zamanê de, vê ewê de divê zar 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 divê û bibin haylaz. Yani nas bin. Nas bin ha, ne Xwedê ji te razî be. Saeta te xweş. Zar nas. Ciwan serxweş. Kal jî divê wî dewa min bigirînê. Dewra girînê ye. Dewrekî zor e. Ev dewre eva dewre baweriya min ew e. Ya em jî vî dewrê ane gorî wî bizanbin. Ane gorî wî em çareser formîla wî bibînin. Çareser formîla wî çi ye? Gerek em wî têxine holê ve ser û ser wî bisekinin. Îja xîncê wî jî ku gencê we nebaş bin, rêya nerinda bin. Ma civak xirab dibe. Belê belê civakî xirab dibe. Ew dewlet xirab dibe. Ew civak xirab dibe yani ew wî tune. Geri dönüş yani vegera wî tune. Vegera wî tune. Belê. Ez dikarim vê gavê ev bêjim. Mala te ava mamoste îca em ser cona disekinin. Ku meriv ciwana de hem çanda xwe nas bikin hem nasnameya xwe nas bikin. Yani dibê meriv çi bike wekî ku tu jî zanî civaka de hem dûrketina çand û nasname hinekî zêde ye. Belê. Meriv çawa pêşiya wî bigire mamoste? Niha Kekê Ensar behsa puta dikir, behsa Hazretî İbrahim kir. Vê rojê hevalkê hêja tiştekî xweş parve kiribû. Digot her kes hej hej putê xwe dikin. Ama putê başka re jî dibin İbrahim. Belê. İşte gerek em putê xwe re jî bibin İbrahim. Belê. Hemiya bişkîne. Hemiya bişkîne yani sadece putê qarşî ne yani putê Ne yê hemberê te yê xwe jî. Yê hemberê te yê xwe jî. Na kekî cîwan her tişt e. Her tiştê me. Yani cîvak ser cîwanê ye. Îro zarok zaten zarok. İhtiyar zaten ihtiyar. Ama her tişt se cîwan adam e. Cîwan gerekî açılmışê cîhanî be. Ama koka xwe jî enda neke. Yani dibê cîhanê nas bike. Cîhanê nas bike ama kokê xwe jî enda neke. Aslin mesele ev e. Mamosta em her du bi hev re nabin. Yani çawa ez bêjim em nikarin yan jî. Diben em nikarin yan jî me wana baş perwerde nekiriye. Min ça mînaka pergelê da ya. Belê. Cîwanê me jî bîna pergelê be gerekê. Ev Lingekî her tim erdê be. Tabii. Ser çanda wan be. Erdê nebe zaten vê xwe enda bike. Niha dünya bûye evrensel. Zan ne? Her kes aynı müzikî mesela guh dide, aynı tişta sêr dikin, aynı Heman filmê temaşe dikin. Ama dünya dibe aynı. Belê. Halbuki em aynı ninin. Em ê rengê xwe, çanda xwe, zimanê xwe biparêzin. Em pê wana heyin zaten. Rast. Bila gencê me herin, bila zimana jî hîn bin, çandê biyanî jî hîn bin. Vê herin Cuda cuda. Cuda cuda. Bajarê wan jî hîn bin bizanibin. Bila herin her derî jî. Ama bila koka xwe, malbata xwe, cî hatina xwe, bila axa xwe inda nekin. Eke inda bikin, işte ev sona me dibe. Ev jî sonekî nexweş e yani. Mixabin mamoste hinekî wisa ye lê belê em her tiştî davêjne li ser dê û bavan ji bo avakirina yanî ji bo civakan avakirina kesayetan zarokan yan civakan li vir de hevkariya mamosteyan yan dibistanan çiqas heye mamoste? Û pirsa min herdiya ji hûn hewcî û dibistanê de we mamoste kirî, mamoste Kerem kirî. Na kekî jî kekî Ensar jî got ya dibistana yekemîn Belê. malbat e. Malbatê gerekî rin maya xwe hilde yanî zarokekî. Zarok hekî malbata xwe terbiya xwe nehilde, perwerda xwe nehilde meytev jî kêm dibîne. Mealim jî kêm dibîne, mamoste jî kêm dibîne, sîstem jî kêm dibîne. Gerekî her tişt bîna jî bîle ser temelê xwe ye san ne? Temel çiqa saxlam be, temel çiqa xweş durust be ama em malzeme de em bidizin em malzeme paşê çi dibe? Çaxê erdhejê de bîna çi dibin? Heman tengişte hilweşe hocam mamoste. Aynı sa dibe. Tişte nabî. Ciwanê sa ciwan jî sana. Hekî ciwanê me temelê wana rind saxlam nebin wê her nexweşî de wê her pirsgirekê de bikin bunalimê, bikin kaosê de. Îro nikarin ser piyê xwe bisekinin. Aslında yekî digoya zemanê zor merivê xweş Merivê jêhatê dertê holê. Merivê jêhatê dike holê. Merivê zîrek. Belê ama zemanê rehetî merivê rehet, merivê zayîf, merivê hêsayî derdike holê. Mesele ew e yani. Yani tu niha dibêjî şert û merc merc zor e, dijwar e, dibe yê zîrek û jêhatî derine yani ev tam müsait e ji bo wî. Belê, niha zemanê me de îro bîna îro îmkan tune bû mesela. Înternet tune, elhamdülillah înternet tune bû. Em ez gele kêfxweş im yani yê zarê înternet çaxî de gerçekten ewna îşê wana gerçekten zor e. Wala mixabin lekî zor e meriv çawa bikar bîne. Ondan sonra sokak, mahalle jî nemaya. Mesela çanda mahalle nemaya. Ewleheviyê sokak jî nemaya. Mixabin. Herkes mala xwe de bîna erkê toplama kampî bûye yani. Her bîna çend gund de niz. Belê. Nikar bike deke be derî. Mesela tê bîra min çend kîlometre em navçeya Özalpê de em çûn nan bistînin. Em jî zarok bûn. Niha zarok bin bînayê de market e nikare ke di nav Mixabin ew ewlehî nemaye. Ewlehî tune. Ew ewlehî nemaye nav civaka. Yanî heye de nav hişmendiya wan de bin heşê wan de ev nemaye û her kesî ditirsin mamoste. Ya min gotê jî yanî sosyal medyayê de her tişt xirab belav dibe. Tiştên neyînî gelek zû belav dibe. Tabî çaxê belav dibe mesela ev mara şî tiştekî ciger Belê mixabin mixabin. Cigersûz Belê. Ev tiştekî gelekî kêfa me rehand yanî tiştekî gele ne baş bû. Xemgînî kî gelek mezin. Kir. Piştî mesela meytewe gelekî ewlehî polîsî derketin holê. Ondan sonra piştî aile hemû mesela diçin meytewe zarê xwe hildidin. Ew ne hemû aslında çaxê belav dibe toplum jî Metirsî dikeve. Abûra wî belê belê. Direve. Derûniya wî jî xirab dibe. Tabii abûra wî rehetiya wî huzura wî jî direve. Çaxê isa dibe mixabin yani. Kerem zêde zêde bikim gotinê te. Belê li ser dibistana û li ser mamoste. Îro dibistana zikmakî yani mader zar çend salî diçine wira sê salî pênc salî. Wî ew ê da ku zarok tiştê rind hîn bin, baş hîn bin, dewlet sîstem panotekî wira xerc ke qazancê dibe heft panot. Belê. Yani ew perwerdiya Yekî wî dibe heft. Yekî dibe heft xwe. Belê. Yekî dibe heft. Îja ku malbatê de ew malbat ku tiştekî neke destê mamosteya da sîr tine. Belê. Nikare zêdetir bike. Ça bike? Perwerdeyê dide lê weke ser dîne serekî. Yani zarok kişk wê rojê em konferansê bûn Îstanbulê her zarok eynî sînorê de nakevine pêşbirkê. Pêşbirkê eynî nîne. Yani wî aliyê de jî şert û mercê wan dije derfetê wan cuda ne mamoste her kes heman îmkan dest wan de tine. Rast e ev rast e. Ataol Berhamoğlu divê helbestekî baş e. Qîza min divê Gotinekî mezin e divê dar piçûktayî de ew dibe. Çi dibe? Ditewe. Divê tu netewe. Dîk bimîne. Serê xwe bilind ke. Yani wî alî de zarê xwe gerek meriv serê wî bilind ke. Serê wî qe Bira xwe serê xwe netewîne zêde de. Mamoste ev vir de jî hevsengî lazim e. Divê meriv wî şîretê baş bide ji bo ku fehm jî bike. Ji hene dê bav jî wî xelet dibêjin. Û xeletî jî heye mixabin. Yani gereke meriv zarê xwe re ciwa kare ya tiştê baş jî bêje lawê min, qîza min, keça min ça fetişê me got ev ew e yê tê nebaşî jî ev e gereke bizan be gereke hîn be yê ku hîn nebe cem dê bavê xwe pê xwe davêje ser hev di. Ya eva nabe yani eva divê hevalê me ha dike. Mamosta ew mînakeke piçûk e lê belê ewa yani nîşaneya xirabûnê ye. Xirabûnê ye. Xirabûn zêde zêde dibe. Êdî her tiştê re normal tê. Belê yani em çawa bûn em em gund de ketin em nava eşîrê de ketin me kevneşopiya xwe bîr kir em hatine bajarê em çawa bûn em çandekî cuda em biyanî nava wî de man. Çareserî heye, çareserî çêbe înşallah. Te înşallah. Baweriya me heye xort. Hêvî hêvî hertim heye. Hêvî hertim heye mamoste. Bila orkestra me dîza stranekî xweş bêje wan şa paşê em dewam bikin. Derbas dibe belê. Dayke, dayke, dayka, mino tabi daye. Eşikandî çokê min. Zêra bêcî kî dûze min go daykê daykê dayka min. Werdê kaku sekûze min go teşikandî çokê min. Ling sera bêcî kî dûze min go daykê daykê dayka min. Werdê kaku sekûze min go teşikandî çokê min. Ling sera bêcî kî dûze min go daykê daykê dayka min û werdê kaku sekûze min go teşikandî çokê min. Saet xweş. Dest û deng û dilê we sax be mala we ava. Bi rastî îro em muzîkê têr bûn mamoste. Gelek xweş e mala we ava be. Mamoste em ser em lek ser modela muarîfê em biaxivin em çi vî modelê fehm bikin tiştekî çawa ye mamoste? Yani ez bi xwe jî min zanîngehê de ez programcî bûm. Yani program bûm müfredatê de ez dünyayê de kişan müfredat hebîye min wana lê nihêriye. Lekolîn çêkiriye. Tiştê rind jî tiştê baş jî me hildaye me belav kiriye jî. Îja pêşiya wî jî belkî heta niha 15 20 hev müfredat hatiye guhartinê. Lê ya dawî ya dawî herî girîng herî baş ya en rind e. Henry Ford çi dibêje? Divê ev ereba ku me çêkiriye ya en rind e en baş e. Heta ku yekî Yeke nû çênebe. Çênebe. Ya vê gavê ya en rind ew tê xuyanê. Ya pêşiyê çakî nabû. Zar boy îmtihanê hebûn bo ezmûnê hebûn. Îro îlkok şoreşekî gelek zêde bû. Dibistana yekemîn de ezmûn tune. Zar nakevin ewê de rehet in. Belê. Tu ezmûn tune. Tu ezmûn tune. Îca her her dewlet her sîstem her rejîm divê zaroka zarok bira dewleta min berdewam bike. Yani eynî fikir ramanê min bira ez ê wana Di nav civakê de cih be. Cih be. Bira ez hesab bixwazim. Mesela Rûsyayê de zarok ku hîv dibe pêşê navê Lenîn dimîse. Ya em dibêjin ya bira Lenîn jî na, Ahmet jî na, Mehmet jî na bira yani zar Xwedê Teala divê min zaroka ahsenî takvîm xuliqandiye, afirandiye. Yê helîfeyê herî mezin e. Yani boy min dinyayê de yê em baş ew e. Gerek em ewî emanetê Xwedê ne em. Gerek e yani zarok. Zarok emanetê Xwedê ne. Gerek em wana biparêzin, wana pêş de bidin. Îja ça bû anha eğitim. Türkçe de eğitim, Belê. eğmekten. Ey. Perwerdahî belê. Çi ye eğmek? Tewandin. Tewandin. Belê. Ya te çima min ditewînî? Min bilind ke. Îja maarif çi ye? Maarif arif yolunda, arif olanlar. Belê. Yani yekî ku bibe ku agahî. Zana. Ku agahî neyê neyê bikarîn îro av Sed santî derece derecê de dikele. Evî agahî bizanbin, evî agahî tiştekî tiştekî de ew ke bikarbîne. Aliyê bîlimê de, aliyê fîzîkê de, aliyê kîmyayê de. Îja pêşî isa nebû. Pêşiyê zarok boy sîstemê bû. Anha boy xwe ye. Divê kî zarok sadece em ew agahî Pomp ew nadin. Ew aliyê wî de ruhê wî jî manewiyeta wî jî tijî dikin. Yani bira zarok du ewê wî hebin. Du şaxê wî hebe wisa bêjim belê. Bira rim bifirin. Belê. Alîkî nebe. Îja vî aliyê de çakîna dike. Pêşiyê çakîna bû. Pêşiyê perwerdeye qalip hebû. Qalipekî de tornekî de destketin. Divê tê ha derê. Bila hemû wek hev be. Paş de nêre, pêş de nêre, rast ev e, rexne neke, ev e rast e, ev e ayet e, heşa. Em isa bûn, isa bû, dinya isa bû. Belê. Îja ana çaye perwerdiya dil didin. Belê. Di ku em bikevine dilê wî. Em ê pêşî ewî qayîl bikin, em ê eşî pêşî ewî mitmaîn bikin, em ê pêşî ewî Razî bikin. Razî bikin ya tu Xweda tu yekemînî boy Xwedê. Îja ev maarîf isa ye. Yanî dewlet dibê ki em ê 20 sedsala 21 da profîla zaroka ez maarîfê de ez ê ew bikim, ez ê dexme holê. Ez çi dixwazim divê bira bibe üretken yani bira berdarî bibe. Belê. Bira tiştekî çêke, bira rabe rûnê rûnişte tiştekî dexe holê, bira baxçekî çêke, bira sanatekî çêke, bira tiştekî bike. Divê bira lêpirsîner be. Her tiştî çi dane te ew îsa ew neke. Qebûl neke. Qebûl neke. Qebûl neke. Binirxîne. Yani çakîna dike îro Rusyayê de Rusya Rusyayê de pêşî yani qaw bi navê qavbîr nebêjim yê ku ronakbîr yê ku aqilbend aqilembîr mana giş xistibine mankurt. Çakîna dikir mankurt ya ez dinihêrim Abdullah Bey sayê müfettişim min ra wî bibe neyar. Yani jî wî bi min ra bibe ew şîrîk. Min ça dikir yöntema wan çi bû? Serê wî gişk serê wî hildidan tiştek nediştin ser porê wî heta serê dixina nava xaliyê da. Lê postê xezalê serê wî girê dida. Dorpêç dikirin belê. Nav tavê da sê roj çar roj ew ew eşq dibû serê wî da ew mêjiyê wî mef dibû dîn dibû. Cengiz Aytmatov Erê dîn dibû. Erê divê kî yê ku zîhnê xwe Aqlê xwe inda kiriye ewa rêvebirîtiya wan ewa qolay e hêsan e em dikarin wana bibin her ciyê. Yani em dibêjin ewa maarîf dibê tu nabî manqurt nebe tu riya tu kesî de neçe riya xwe riya xwe dê. Yani riya xwe tu bi xwe bibîne. Divê ya gotin xweş e divê zarok Defterê boyaxxane nîne kî em her rengê wana boyax kin. Ya rengî heye zaten ew rengî wî zêde bike. Bêtir rind bike. Îja daha çi divê bira bibe tenduristiya wî zêde be ya zaroka. Marîf isa dixwaze bira tenduristî be. Her aliyê de leşê laşê wî. Derûniya wî jî laşê wî jî belê. Tenduristî. Divê bira ew be welatparêz be. Welatê xwe hez ke, çiyayê xwe, deştayê xwe, gundê xwe, her ciyê xwe xila ew ke. Hez bike. Hez bike. Bernede bira gundê xwe. Ya xêncî wî divê bira dilovan be. Ewî dixwaze. Yani ez van merhemet dilovanî nav dilê wî de. Merhemet wan hebe. Divê bira bi hemdê xwe be. Îrada wî hebe. Her tiştê de, her bahozê de, her bablîskoyê de xwe inda neke. Isa divê divê wî ça be? Bira bedewkariya wî hebe. Yani estetîka wî heye çika. Tiştekî dîtbarî be. Yani çi ku dibîne bira wî şeklê wî rewşê da temaşe bike çêke. Xîncî wî çi dibêje? Divê bira mêranî be, mêr be. Yani her daîm bira rast bêje. Belê. Mêranî da em dibêjin mêr e, egît e. Ez rojek Patnosê bûm, Patnosê ez Patnosê gundekî wira mamoste me îca ereb tine ez peyatî diçûm. Carek em peyatî çûn. Orada me ya gotiye eva çi egîte vê berfê de ewê de Belê. ewê diçe. Tena serê xwe diçe. Em heft heşt salî bûn em 20 kîlometre em rê diçûn me palara av dibir non dibir. Yani dê bo em me jiyanekî dijwar dît ew bo me jî gelek rind bû. Îja ew muarîf hema ew e. Belê. Nav jiyanê de ye. Nav jiyanê de Yani mamosta bi kurtasî hûn dibêjin em jiyanê hînê zaroka dikin. Ya ya du dem ez ê ew nekim. Divê bira Aqilbend be, bira rîspî be, bira ahlaqlî be. Îca divê kî Nietzsche çi dibêje? Divê em boy sîstemê em kesayetiya zaroka qurt dikin, mehf dikin. Yani zarok zarok boy sîstemê na boy xwe gereke em ê jiyanê tam hîm kin, jiyanê da cî bigirê. Saeta we xweş mamoste gelek spas dikim ji bo agahiyê we mamoste du sê deqê me maye em ji bo wî jî gotinê we yên dawî jî em bigirin paşê em ê bernama xwe bigirin kerem kir. Na kek Ensar müdürê me got marîf modelî de. Belê. Marîf modelî de merivkî baş dixwazin. Merivkî baş. Merivî baş çi dike? Direwa neke mesela. Belê. Hûn bi xwe jî dizanin mesela Quranê de qissa henin. Çawa em diçin mesela ez pê qisakî ez dibêjim. Kerem kir. Çawa em diçin camî millet. Vaazê de radizî. Îmam hema pêkanokî meselekî dêje herkes radibe. Bala wî dikişîne. Bala wî dikişîne. Ez ê pêkanokî jî bêjim. Kerem ke. Behsa Direwa de derewkarkî navdar hebûye. Yekî gotiye yaw ça bîna min direwa dike acaba min ça zêde bûye ewa. Bêje ez ê îlla ki her mala wê ez ê evî nas bikim. Kanê ev derewkarkî ça bûye. Çûye mala wê peydar kiriye derî daxiye daxistiye kurê wê re gotiye kanê bayê te ku derê falan pirs kiriye. Gotiye Apo wele bayê min çûye mehlekî de ewlehî ba ronahî gökyüzü yani. Belê. Ezman ezman. Ezman ketiye diryaye bayê min çûye bidrû. Ezman qelişe çûye ezman. Ezman qelişe çûye ew bidrû. Belê. Gotiye bawo ew kurê sane. Kanê bavê çi? Acaba bayê çabe. Xwedê muhafaza em zarê sa derewkar millet sa derewkar em naxwazin. Onda sa alî ciwanan jî gerek ciwanê me zimanê xwe bizanin. Ziman. Çand. Çandê xwe bizanin, zimanê xwe bizanin. Çi gotine bê ziman netewiya bê deng dimîne. Ewa tiştekî girîng e. Yekî çûye îngilîzî xebatkar xebatkar kî xebitiye çar pênc sal xebitiye wê derê îngilîzî de çar pênc sal dinê hatiye gundê xwe gotine ya te kanê îngilîzî de te çi dît çi dikin çi nakin ya gotiye milet kî sa jîrek e zarê wana sê salî bile îngilîzî xiber din. Yani heqa zaman Belê, be girîng e. qîmet e. Belê mamoste. Disa berê siyasetmendarê me yekî mezin e, vatandaşê me yê Bulgaristanê nav zilmê de dexistî aniye Amedê de cih kiriye Belê. niştecih kiriye yani Belê. niştecih bûne. Gotiye bax me gele emek daye ve hûnê ji vira miletê me he Tirkî nizanin. Hûnê Tirkî hîm hîmkîn wan. Ez ê biçim çend mehê dinê ez verim kanê we çi kiriye. Çend mehê dinê hatiye gotiye we ça kir wala gotine me Kurdî fehm kir. Em Kurdî hîn bûn. Ê gotiye baş e meriv çiqas ziman bizane heqa baş e. Yani genç çiqas ziman bizane baş e. Heqa jî baş e. Gencê me, xortê me yani isa hêsa ye ya genç xirab bûne, genç şöyle, genç böyle. Isa yani söylem ki isa hêsa ye yani. Belê belê hêsa. Gerek em wana qedir qîmet jî bine wana mamosta. Fehm bikin, em wana bizanin, em halê wana bizanin, bipirsin. Em wana re mujil bin. Jiyana xwe em Halê wan fêm bikin mamoste. Halê wan fêm bikin. Mala te ava mamoste û mêvanê me îro mufetişê Wezareta Perwerdehiya Neteweyî Turan Demîrada mamoste gelek spas dikim ji ber hatina te spasdar im mala te ava. Xwedê em bêjin mêrfe weke we zêde bikin û mamoste birêz Ensar Yiğit mamoste mala te ava. Tu her bêjî. Gelek spas dikim ji ber te. Xwedê mînanê kêmasî mînanê wan hûn civatê re hûn hewce ne mamoste. Ekî zemankî me hebe ez ê helbestekî hevalê. Mamoste bernameke dinê. Bernameke dinê. Bernameke dinê em wisa bêjin mamoste. Hevalkî me hebû Şehvan Qaraqoyîn. Belê mamoste. Min ê hem helbestka wê hem jî ewladkî me hebe Furkan min ê helbestka wê bixwandar. Ev bernameke dinê înşallah mamoste em ê bi wan her du helbesta me dest bi bernameyê bikin. Gelek silavê rêz dikin. Em jî silavê xwe ji wan dikin. Û stranbêj orkestra me Pervîn Huseyînî, Dîdem Uysal, Aylîn Çapur, Ayşe Tunçel gelek spas dikim dest û deng û dilê we sax be mala we ava. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bername xwe sibê dîza heman saetê de em ê pêşberên we bin heya sibê bibînin di nav xêr û xweşiyê de bibînin di nav aramî û tenduristiyê de bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Çeplê zerê lê berda te dilê kiriye behra derda Însaf ke delalê canê serê min bibe ser zenda Ax eman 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 tu kulîka dora çeman Were were ez ê qurban Ax eman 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 Tu kulîka dora çeman Were were roza qurban. qiyamet e. Ax eman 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 tu kulîka dora çeman Were were ez ê qurban Ax eman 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 tu kulîka dora çeman Were were lawko qurban.